Şeşê Sebatê salvegera erdhêja mezin e ku bi dehan hezar kes di erdhêjê de mirin û li 11 bajaran wêraniyên mezin pêk hate. Platforma Parastina Amedê li ser salvegera erdhêjê û tecrûbeyên ku derketin holê semînerek li dar xiste. Pispor û zanist li ser erdhêjê gotar pêşkêş kirin. Balê dan ser tevgera bin erdê ku Amed û bajarê Kurdan jî di bandora xetên erdhêjê de ne. Weke mînak, welatê Japonyayê hate destnîşankirin û hate gotin ku divê Tirkiye jî tevdîrên xwe wekî Japonyayê bigire. Pispor dibêjin Amed yekser ne li ser xeta qelşa erdhêjê lê di bandora pênc xetên sereke de ye. Wê pêla ku ew nake çêbûn mesela heft pêle şeş erdhêjê wî miqamî em ne li benda wan a kêne. Em dibêjin wê divê enerjî qisme li cihekî vale bû. Ema li aliyê dî enerjî berdewam dike. Ji ber em dinêrin ku plaqa Erebistanê nêzîktirîn bû bi alê Anadolê ve, bi alê Avrasyayê ve. Wextê ku nêzîkî heşt metre li cîna bi ser heve çû erd yanî ji ba hev çû. Wextê ku em wênakê dinêrin li wê dirê demekî îhtîmal heye ku ev bibê sebebê yanî bandora xwe li ser va erd qelşêdî bike li wê duadra de erdhej zûtir çêbibin. Lê gelo xetên mezin ên erdhejê hene ku îhtîmalek erdhejeka mezin çêke? Em ser yek fikrî ne ku nabeyna Kanîreş û Karlova û nabeyna Erzîncanê ew xeta Heftavê ya Yedîsu Heftavê di wê dirê de ev ji nêzîkî 200 sal zêdetir e ti hereketê mezin ti ewkê mezin çênebûn li wê dirê. Ti erdhejê mezin çênebûn ew der sîsmîk valeyiyeke mezin e û yanî îhtîmal heye ku di wê dirê de bandora xwe yanî erdhejeke mezin çêbibe bandora xwe li ser herêmê hemî bike yanî. Navenda erdhejên Sebatê 300 kîlometre dûrê Amedê bû lê ziyaneke mezin li vî bajarê jî çêbû. Di erdhejê de şeş avahî rûxiyan, nêzî 500 mirov mirin. Gelo hejmarak zelal heye ku çend avahî xisarî bûne? Li Amedê gora 7000 bîna dê axir hesar bû, 30,600 zî orta hesar. Zêdê wa xeraw kirin. Ama orta hesar zî yek yönetmelik genelge çêkirin gora wî genelgeyê eğer güçlendirme nekise kî güçlendirme nawe kes dest pê nekirî vana zî xeraw dibe gere gora 3200 bîna hîna xeraw we. Çaverê ye ku roja bîranînê li Amedê jî bernameyên cuda qurbaniyên erdhêjê bên yadkirin. Xelcî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.